سروکمار ترکیه رجب طایب اردوغان جبو بیشتر کنگره AKP به روژا شمیل آمده بو. اردوغان دگوتر خدا پیواژه آنو بناو نکر لگوت ev هولدان جبو بداوی کرنا تروریه. Son dönemde gerçekleşen çalışmaların Dedemin Davida hin xebat destpêkirin ku tinê armanca wan xebatan heye divê rêxistina terorî xwe fes bike, bê qeyd û bê şert de ji çekan berde û çekan teslîm bike. Her wiha wesayeta rêxistinê bidawî be. vesayetinin tamamen kaldırılması. Erdoğan navê PKK bilêv nekir, lê behsa şer û pevçûnên 40 salên dawîn kir. Bi bîr xist ku di dema Turgut Özal vir de ji bo dawîkirina terorê rê û rêbazên cuda dêm cerbandin û behsa têkçûna pêvajoya çareseriyê jî kir. Siyasi irade olarak ne yapmamız Wekî îradeyeke siyasî çi bergmeket mekir û heta zêdetir jî kir. Wan ji bo hewildanên me bersivek çawa dan, mixabin li hin navçeyan çalkolan û gule berî xelkê dan. Ew bawer dike ku pêvajoya çareseriyê ji ber PKK têk çiye û îdia kir PKK gohne de dexwazên gel û welêt û ser dexwazên welatên cîhanê tevgeriya ye. Di dawamiyê de jî got rêxistina terorî astengiya dawînek ku li pêş mezinbûn û geşbûna Tirkiyeyê sekinandiye û îdia kir ku têkiliya wê bi Kurdan nîne. Gelo welatiyên ku hatin gohtariya Serokkomarê Tirkiyeyê gotara wî çawa nîrxandin. Gelek kes dilxweş bûn û bi bawerin ku wê aştiyek çêbe. Reis ku, min dengî bî ku Kurd hem birayê me ne. Ailîm te ne ye. Em hemû yekin. Em hemû hevranin. Ama inşallah ê çêbe jî. Xelq aşitî dixwaze hîviya wî ew e. Ama ji her kesma ne ku ji Tayyip Erdoğan terêna. Tayyip Erdoğan serê heya dest pê kiriye ana ev cara seye cara çaraya ku dixwaze aşitî çêbe. Ama cama ew ku karşî taraf jî destek bike. Lê gelo peyama wî a ji bo çekdanîna PKK çawa te pêşwazî kirin. Ji vir bersivên cuda hatin. Viya lîstika zarokan ne 40 sala ew dêne eviya gere ji bo bingeh kîviye azî be tiştê aşitî biratî bevreminî pêşniyar bike kî dêne. Wextê pêşniyar neke o tiştê xweş nebêje bevrebûnî nebêje hinkî di anayasê de guhertin çê nebe êka çaw. Lazim e ku eger bevrebûnî her du hêr jî dixwazin lazim e ku bawerî hebe. İnancam %100'e. Çünkü 45 sal gede insana tên kuştun. Herkes de vê durumê de gerek samimi davranmış ve yazık günah. Yani gence me bira daha ne kuştun. Eğer Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı samimi nin buna mecliste devlet Bahçeli nedgo bira İmraliye Abdullah Öcalan binin meclise Dem Partisi li grûpê bide xeberdan. Hêja gotnaya ku şanda Dem Partiyê di heman saetan da serdana hevsarokê berê HDP Selahattin Demirtaş kirin. Demirtaş bi daxuyaniyek ragihand ji bo aştiyek siyasî ew amade ne ku piştgirî bidin. Wî balê da serrora Abdullah Öcalan û pêdiviyên yasayî û gavên hiqûqî. Demirtaş dibêje rûyê Kurdan û berê wan li Tirkiyeyê ye. Xeci Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.